Dem baş bînerên bernameya Mijarek û Mêvanek. Di vê bernameyê de dîsa em ê li ser geşedanên dawî yên di rojevê de biaxivin. Wekî hûn zanin li Bakur Rojhilatê Sûriyeyê demekê êrîşên HTŞ'ê û DAIŞ'ê yên li ser gelê Bakur Rojhilatê Sûriyeyê pêş ketin û herî dawî jî di 18 Çile de peymanek hatibû îmzekirin û dawiya dawî jî dîsa Rêveberiya Xweser û HSD li Şamê peymanek din ê îmze kirin û hate diyarkirin ku hin hevdîtin hatine kirin. Li gorî vê meselê dîsa Rêveberiya Xweser dê li Hesekê, Qamişlo û Kobanê rêveberiya xwe berdewam bikin û başûrê bakurê Firatê û başûrê Firatê dê bê ji nû ve bê sazkirin. Ser vê mijarê em ê bi hevalê xwe yê rojnameger Medenî Ferhor baxin. Dem baş hevalê Medenî. Dem baş, dem baş hevalê hêja, dem baş. Di serî de vê peymana ku di navbera HSD û Rêveberiya Xweser û HTŞ'ê ango rê hikûmeta demkî de hat îmzekirin, hûn çawa şirove dikin? Ha belê Mehmet Alî, senaryoyeke gelekî mezin ya navnetewî kete rojevê de û bi rastî jî senaryoyeke gelekî metirsînî bû. Lê Ev senaryo dewam dike lê gelê Kurd li çar parçeyên Kurdistanê û li Rojava jike û li derveyê welat jike îradeyeke mezin dîrokî nîşan da û bi ruhê Kobanê dijberiyeke tund nîşan dan. Ew li gorî me ew peymana ku hate îmzekirin jike mecbûriyeta hêzên navneteweyî ku dîtin nikarin gelê Kurd têk bibin û eger êrîşî gelê Kurd bikin Wê Rojhilata Navîn kaoseke gelekî mezin derbikevê, paş de gav avêtin û peymanek çêkirin. Lê ew peyman li gorî min ne tenê di navbera Kasedê û HTŞ'ê de Şamê de çêbû, di navbera Rojava, Kasedê, Rêvebiriya Xweser û dewleta Ankarê de jî kê çêbû. Ji ber ku ji destpêkê û heta roja dawî û îro jî hêzên dewleta Tirkiyê bi hemû hêza xwe, Ji roja ku ew çeteyên cîhadîst li Sûriyê kirine desthilatdar, çadir li Şamê veda û kete nava hewldaneke gelekê mezin. Di aliyê siyasî de, dîplomasî de, di aliyê aborî de, di aliyê rêxistinî û propagandayeke dijwar ya li dijî gelê Kurd meşand û hîna jî kê wêna dimeşênê û di şerê li dijî ku di şeşê çile de li dijî Rojava dest pê kir, heta yê Şêx Meqsûd û Eşrefiya dest pê kir jî ew plan li ser fermandariya artêşa Tirk hate amadekirin û ji aliyê zabitên artêşa Tirk ve sewk û îdare hate kirin. Ew hêza çeteyên DAIŞ'ê nîne ku senaryoyeke wiha li dar bixin û bikine rojevê de. Dewleta Tirkiyê ne tenê di aliyê plansaziyê de, di aliyê desteka lojîstîk de û bi hewayî de jî kê destekeke mezin da çeteyên DAIŞ'ê. Lê lê divê em vêna ji bîr nekin, hêzên navneteweyî pir enteresan e, çeteyên ku weke dijminê mirovahiyê dihatine destnîşankirin û Ewropa kira hewar û piştî têkçûna ku Kurda têkoşîneke mezin da destpêkirin û koalîsyoneke navnetewî bi saya Kurda hate damezrandin, ew çete birin li Şamê kirine desthilatdar. Yanî dîktatorek şiyane tehtîlê lê celad jî ke kirine desthilatdarî. Bi vê pêwanê pêwîst e ku Çawa? Çima tiştekî wisa hilbijartin, polîtîkek wisa hilbijartin tercîh kirin? Yanî hêzên navneteweyî li bejn û bala gelan nanêrin, li demokrasî nagerin, li mafê gelan û hiqûqê gerdûnî nagerin. Bê çawa li Afganistanê û berî niha jî kê li Rojhilata Navîn di şerê li dijî Xezayê de û şerê navbera Îsraîl û Îranê de hate xuyakirin jî li berjewendiyên xwe digerin. Şerê yekemîn yê cîhanê de jî kê me dît Kurdistan parçe kirin û çar dewletên tempon ava kirin. Ev çar dewletên tempon heta 22 dewletên Ereba jî em bixin nav lê em dev ji ê ku wa berdin lê çar dewletên li ser xaka Kurdistanê ava kirin teva jî kê dewletên tempon in. Yanî weke ku tê xwestin bi kar tênin. Bi taybetî jî dewleta Tirkiyê. Dewleta Tirkiyê bî hêzên hegemon û bê NATO ji xwe nikare gavê bavêje. Hate xuyakirin ku di mesela Xezayê de Erdogan li ber ew dida xuyakirin lê belê di peymana. Di civîna Parîsê de ku hate dîtin di navbera Îsraîl û Tirkiye û Colanê de Sûriye de hate pêkanîn, hate xuyakirin ku armanca wan e ne demokrasî ye, ne hiqûqê gerdûn e, ne mafê mirovan e jî. Lê pir enteresan e di civîna ku Fransa hate pêkanîn jî di dewletên ku 100 sal in li ser hukmin yek jê 50 sal e Îsraîl û dewleta Tirkiye 100 sal e ku dewlet in. Lê bi dewleteke terorê re hatin cem hev. Yanî desthilatdariya ku îro li Sûriyê desthilatdariyeke terorê û selefiya. Lê hatine cem hev. Ev didê xuyakirin ku armanca va dewleta hêzên navneteweyî ne hiqûq e û ne edalet e û ne jî wijdan e. Ji ber ku dewlet netewe dewlet wextek ku hatine avakirin jî kê bi armanca bazirganiya selefkarî hatine avakirin û yek dewleta netew jî heta weke îro hate xuyakirin ku hem li Ewropa û hem li cîhanê teva jî ti armanca we ne demokrasî ji xwe demokrasî parçe kirina. Şeş heft şiklê demokrasî derxistine holê. Nû nû bi saya Öcalan ku demokrasiya demokratîk avête holê, civaka demokratîk avête holê, nû nû wijdanê kor şiyar bûn û hinek zanistên cîhanê ku weka xelatgirên Nobelê ne yan jî kesên siyasetmedarên ku çûne Rojava ew model dîtin gotin civaka demokratîk wê bibe bingeha çavkaniya çareseriya pirsgirêkên netew dewletan. Yanî netew dewleta pirsgirêk derxistina û nakokî xistine nava gela civaka demokratîk wê bibe bingeha çareseriya va pirsgirêka. Bi vê pêwanê divê Kurd vê rewşê li ber çava bigirin, ev îradeya ku derketiye holê jî ti care ji dest bernedin. Ji ber ku peymaneke ku hatiye îmzakirin jî ke di navbera Kasadê û Şamê yan jî Rêveberiya Xweser û Enqerê de peymaneke siyasî ye. Ji ber ku peymanên siyasî berî niha ji kê weke dehê Adarê dikarin têk biçin, dikarin bêne fesehkirin ji kê. Lê divê pişt vêna, bingeha wêna bi qanûnên ku li Sûriya bêne çêkirin, destûra bingehên ku li Sûriya bê çêkirin, ew mafên ku îro hatine bidestxistin û hatine di peymanê de cih girtine, werine misogerkirin. Belê. Bandora sererdan û çalakiyên gel hem li çar parçeyê Kurdistanê hem jî li Ewropayê li ser vê peymanê çi ye? Yan jî ger ku ev sererdanên gel pêş neketana wê encama peymanê wê çawa bihata îmzekirin? Wê çi derketa pêş? Yanî eger gelê Kurd ser van gavan çawa ye? Eger gelê Kurd nerabibane ser û îradeyeke giştî nîşan nedabane li Ewropa û li çar parçeyên Kurdistanê, mîna referandûma ku li Başûr hate pêkanîn, wî têkçûnek bê jiyan û destketiyên gelê Kurd ê Rojava jî tev de têk biçin. Ji xwe aniha ji kê? Ew hêzên navneteweyî ku simulasyonekê dane destpêkirin weke navendên reşkirinê mînaka Machiavelli didin. Yanî Machiavelli şîretên li Prensa kirin dibêjin li Rojava jî ke ew şîretên Machiavelli hatine pêkanîn û Kurd têk çûn. Lê Kurd ji destpêka dîrokê heta weke îro Machiavelli li ber çava negirtina. Yan jî li dijî prensan yanî gelê Kurd wextê ku Kawa li dijî Nemrûd êrîş da destpêkirin, ew prensên ku Machiavelli daye destnîşankirin weke hêz dê didê nîşandin ji aliyê gelê Kurd ve hatiye redkirin. Li Kobanê jî hate redkirin. Ev şerê nîv sedsalê ku li Kurdistanê dewam dike, çar parçeyên Kurdistanê rakirine ser linga jî kê ew tezên Machiavelli têk birin. Bi vê pêwanê bere kes xwe şaş neke û nebêje wela îradeyeke ku hêzên navneteweyî li dijî Kurda bîrdozên Machiavelli kirine pratîkê û serketin dest xin. Na. Prensîbên Machiavelli li Kurdistanê têk çûne û nikarin bikine rojevê de û kes jî ke bera wêne dernexê pêş. Ji ber ku gelê Kurd her dim agirê Newrozê pê xistiye û weke li dijî Nemrûd jî kê di vê carê jî di mijara Kobanê de jî di şoreşa Rojava de jî û aniha jî kê agirê Newrozê pê xistin û ew agirê Newrozê bû sedema ku îradeyeke giştî derkeve holê û hemû simulasyonên ku navendên reşkirinê dane destpêkirin û senaryo kirine rije hemû têk birin. Belê. Mirov dikare bi peymana ku di çar û pêncê an û şeşê mehê pêncê. Çile de li Parîsê hat îmzekirin di navbera hikûmeta demkî ya Şamê û Îsraîlê de wekî berdewama komploya nû pênase bike. Yanî bêguman yanî komploya navneteweyî eger em behsa komploya navneteweyî û komploya yekemin ya pêşî di kesayeta Rêber Apo de li dijî gelê Kurd hate lidarxistin. Lê ew jî kê hate pûçkirin lê ji holê re nebûya. Mesele tecrîd dewam dike. Komploya navnetewî bi tecrîdê dewam dike û ev komploya ku îro şerê 600 çile dihate destpêkirin û êrîşê Şêx Meqsûd û Eşrefiya kirin piştre berê xwe dana Rojava komploya duyemîn ku hêzên navnetewî tev li tê de cih girtine. Berê jî ke dema ku li Kobanê, dema ku çeteyên DAIŞ'ê hatine avakirin û êrîşî Mûsilê kirin piştre berê xwe dane Hîcazê û berî ku bigihine Hîcazê bi 75 kîlometre berê xwe guhertin dane Sûriye û êrîşê Kurda kirin. Hingî dîsê hêzên navneteweyî û Tirkiye ketine navberê de. Yanî komploya ku ji hingî bi çeteyên DAIŞ'ê dest pê kir îro jî kê hate destpêkirin ji ber ku koalîsyoneke navneteweyî piştî serketina li Kobanê ku gelê Kurd li dijî çeteyên DAIŞ'ê serketin heta wê rojê jî kê hêzên navneteweyî çeteyên DAIŞ'ê destek dikirin. Ambulansên Fransa bi dewleta Tirkiyê re li sînorên Hatay birîndarên çeteyên DAIŞ'ê tanîn li Tirkiyê tedawî dikirin. Lê piştî ku li Fransa, Îngilîstan û Belçîka û deverê din çeteyên DAIŞ'ê êrîşê Ewropiya kirin, berê xwe guhertin û çûn li Sûriye destê xwe avêtine Kurda û weke hevkar derketine pêş. Lê dîsê jî kê li hemberî ku koalîsyoneke navneteweyî li dijî çeteyên DAIŞ'ê bi qasedê re hatibî amadekirin jî yek rojê hevalê Mehmet Alî em dênê xwe bidine vê hevokê ji ber ku hêzên navneteweyî yek carê civîneke siyasî bi rêvebirên qasedê re çênekirin. Tenê di aliyê eskerî de man. Û herî dawî jî kê ji ber ku di dema ku êrîş kirin de jî kê tim me telefon didane Rojava û ehlê me li wê dirê hene û kesên fermandarê ku ji ehlê me ne jî kê ji malbata me ne em bi we re diaxivîn rayedarên koalîsyonê digotin hevkariya me li dijî çeteyên DAIŞ'ê ye. Belkî kesên ku êrîş dikin kî ne? Çeteyên DAIŞ'ê bûn, HTŞ'ê bûn, bermayên El Qaîdê bûn. Lê dîsa jî kê ew bihane didane xuyakirin û gelê Kurd tenê hiştin. Bi vê pivanê gelê Kurd hem dirûtiya wa dît, hem dirûtiya Tirkiyê ji xwe nas dikirin, lê dirûtiya hêzên navneteweyî jî kê dîtin ku ne mimkun e ku ev hêzên bazirgane selefkar nêzîkê gela dibin, dikaribin hiqûqekî kurewî dikaribin edaleteke ku li gorî hiqûqê navnetewî bê li derxistin ji bo gela ava bikin. Bi vê pêwanê min di destpêkê de got senaryoyeke giştî, ferah, dorferah û metirsînê hebû ji ber ku daxwaza wan a ew bû ku eynî weke komploya navnetewî ku li dijî Rêber Apo hate kirin gelê Tirk û Kurd bêne hemberî hev, vê carê jî xwestin ku gelê Kurd û gelê Ereb bêne cem. Eger şerek di navbera gelê Ereb û gelê Kurd de çêbûbana, kaoseke mezin ku li tevahiya Rojhilata Navîn bela bibî derkeve holê û kesî nikarîbû ji vê bahoza firtoneya ku weke barana agirekî ku ji wolqanekê derkeve jê safî bibe û bide rawestandin. Belê. Vekişîna Qesedê ya ku xwe ji Reqayê û Dêra Zor ber bi Rojava vekişand hûn wê çawa dibînin? We jî got yanî bandorek çiqas li ser sekinandina şerê gelê Kurd û Ereb Yanî îro jî ke hevalê Mehmet Elî îro jî ke em dibînin ku daxuyaniyê rêvebirên Xweseriya Demokratîk û hêzên Qesedê de em dibînin ku wana armanc nekiriye ku li dijî gelê Ereb şer bikin. Yanî derfetê nedin. Wana fêm kir ku ev seferberî û êrîşa ku bi hewqas hêzeke giran û tank û topa êrîşî Eşrefiya û Şêx Meqsûd kirin, armanca wa ku gelê Kurd û gelê Ereb bêne hemberî hev, xwe paş de kişandin, destûr nedan û şer destûr nedan ku şer di navbera hêzên Ereb û gelê Ereb û gelê Kurd de çêbibî. Vê armancê xwe dane paş û hatine aliyê paşê û dinyayê jî kê fêm kir bi vê pêwanê li Amerîka û li cîhanê jî kê ew wîjdanê şiyar rabûne ser piya. Heta enternasyonalîstên ku berî niha çûne Rojava li cem gelê Kurd li dijî çeteyên DAIŞ'ê şer dikirin heta bi Tirkiyê çûn. Yanî fêm kirin ku Gelê Kurd û naxwaze ku bi gelê Ereb re şer bike, bê pêwanê paş deket û taktîkeke gelekî. baş, bi aqilane û stratejîk dane meşandin. Bi vê pêwanê ew aqilê ku di şerê nîv sedsalê de û paradigmaya Birêz Ocalan derketiye holê, da xuyakirin ku gelê Kurd êdî, tedî em dibêjin gelê Kurd êdî ne Kurdê berê ne. Gelê Kurd di îradeyeke bi aqilê civakî êdî hatiye derketiye holê û îradeyeke giştî destnîşan dike. Vê pêwanê paşdekişandina ji wê dirê yanî hêzên navxweyî yan jî hêzên cewherî tenê li dijî wî ku dibêjin 300 kes bûn li dijî hêzên çeteyên DAIŞ'ê şer kirin û bi rastî jî ke şerekî dijwar û pesindarî jî dane destpêkirin û xuya kir ku lehengiya wana jî ke ew hêz çavtirsandî kirin û dane xuyakirin ku Kurd têk naçin. Ji xwe di mesela paşketinê de jî kê hate xuyakirin ku gelê Kurd têk naçe û îradeyeke xwe mezin nîşan dê û gelê yekpareyê li çar parçeyên Kurdistanê û Ewropa jî rabû ser piya. Yanî ew aqil bû sebeb ku gelê Kurd jî kê rabê ser piya. Belê, pirsa me dawî Rêberê Gelê Kurd Rêber Abdullah Ocalan her tim dibêje ji bona Bakur Rojhilatê Sûriyeyê modelekî demokratîk û neteweya demokratîk rêveberiya demokratîk xweser dixwaze û dibêje lazim e hemû nasname bi li gorî entegrasyona demokratîk nava hev dibijîn. Her wiha yanî her tim qala tifaqa gelê Kurd û Tirk û yekîtiya gelê Tirk û Kurd û yekîtiya gelê Kurd û Ereb jî dike. Belê. Di peyamên dawî de yanî piştî şandeya dawî çû Îmraliyê hevdîtin kir û şûn de tê gotin ku yanî Rêberê Gelê Kurd Rêber Abdullah Ocalan rê pêşiya wî şerê gelan girtiye. Bandora yanî bandora Rêber Abdullah Ocalan ya ser vî şerî çi bû? Rawestandina vî şerî. Yani hevalê Mehmet Alî Rêber Apo ti cara şer nexwestiye. Ti cara hîna di hezar û di dema destpêkê û heta weke îro heft agirbest ez goman dikim eger ez ne şaş bim heft agirbest îlan kirin û û ti cara şer nexwestiye û daxwaz kiriye ku tim aştî pêk bê û şerekê di navbera gela de çênebê. Dema ku hate bi komploya navnetî ya Korsanê hate girtin jî kê Îmralî di dadgehê de jî got û li hemberî awûkatên xwe ku gotin ku divê tu parastineke dîrokî bikê weke rêveberên berê ewna red kirin û di aliyê felsefî û di aliyê paradigmayeke ku aqilê civakî û aqilekî demokratîk û civakeke demokratîk derbixe holê tevgeriya. Yanî di parastinê wî yê dawî de jî ke ev didê xuyakirin. Bang li hêzên navneteweyî dike, bang li gelê Kurd û gelê Tirk dike, bang li aqilê civaka Tirk jî dike, heta li desthilatdariya dike ku ew ê poşman bibin û bal kişandiye ser eger aştî pêk neyê, şer neyê rawestandin wê darbeyên eskerî bikevne rojevê de û ev jî kê di nava gelê Tirk de û aqilmendên Tirk de tim dibû mesela nîqaşê. Lê nîjadperestiya Tirk ya ku ev sed sal in li ser bingeha dewşirmeyên Îtîhat û Terekî hatiye avakirin û ew bîrdoza Ziya Gokalp ya ya komkujiya ku ne civaknasiya civaknasiyeke qirkirina li ser hêzên neteweya Tirk in da xuyakirin ku bi vî şiklê hane ne Tirkiye demokratîk dibe ne ji pirsirêka rizgar dibe û ne jî kê dikaribê dikarê paşerojên xwe yê aram ava bike. Rêber Apo ti cara ev ji ber çava nedaye alîkî û da xuyakirin ku li Tirkiyê pirsirêk dawî nabin eger bi gelê Kurd re neyê cem hev û û di mînakên dîrokê jî de ew mînakên dîrokê ku ji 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 dema şerê şerê li dijî dijî Diyojen û heta weke îro yê Selçûkiya û heta îro ji Kêlparzûnê da û da xuyakirin ku Tirk her dem bi xêra Kurda gihana armanca xwe û bi rastî jî li dema Fatîh çawa? Her tim mînaka ji dîrokê dide. Belê. Mînaka ji dîrok û ne tenê mînaka dide, îro ve jî kê girê dide. Yanî mînakên dîrokî ku destnîşan kirin jî kê eger ne ji Kurda ba dewleta dewleta Tirk yanî ji dewleta Osmanî li gorî dîrokzanê wan jî kê ne dewleteke Anatolya ya. Împaratoriyeke li Balkanê, dewleteke Balkana ye. Vê paşkê piştî ku têk çûn şerê yekemîn yê cîhanê piştî têkçûna Împaratoriya Osmanî. Paşayên Îttîhat û Terekkî ku ji Balkana têk çûn berê xwe dane Anatolya û berê xwe dane dîsa gelê Kurd. Heta roja dawî jî ke ku Cumhuriyet hate îlankirin Mustafa Kemal jî ket nav de. Yek rojê li dijî xîlafeta Îslamê, li dijî dînê Îslamê yek gotin negotiya. Û peymana ku di navbera wa de hatiye çêkirin jî kê yê ku li gorî dîrokzanê wanê jî yê ku îxanet li gelê Kurd kiriye ew paşayên Osmanlî ne. Kurda xiyanet dîsa li wan nekiriya. Wa xiyanet li ew ê kiriye. Bi vê pêwanê Ocalan ev rewşa ku heyî her tim weke mînak dida nîşandan, di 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 parêznameyên xwe yên dawî te jî daye xuyakirin û bi argumentên dîrokî, bi argumentên roja îro li gorî şertê îro, klîmatên îro danîne holê û bang li dewleta Tirkiyê dike ku çareserî bike. Yanî eger dexaleta dawî ya banga Dewlet Bahçelî ne ji bêçare neçariya wa hate kirin. Yanî divê em vêna li ber çava bigirin. Dewleta Tirkiyê mecbûr ma xwe dexîlî Ocalan kir ku şer bide rawestan û gotin em ê were li meclîsê baxive lê wa sozê xwe nanîne cih. Abdullah Öcalan û Tevgera Azadiya Kurd sozê xwe anîne cih. Sazî û dezgehên Kurda sozên xwe anîne cih. Gav avêtin lê dewleta Tirkiyê gav navêtiye. Hîna jî navêtiye. Heta îro jî kê dibêjin birayê me Kurd. Lê baş e û dibêjin birayê me Kurd xwedî xwedî maf in û weke hemwelatiyên Tirkan e. Baş e kî Kurda Heta weke îro weke Kurd bûye rêvebirek, bûye subayek, bûye tev de bi navê Tirkî dibin. Eger serokkomar Turgut Özal bûbê serokkomar jî kê bi weke Tirk bûye serokkomar, ne weke Kurd. Bi vê pêwanê bangên Öcalan ji bo Tirkiyê bi rastî jî kê riya çareseriyê û çavkaniyê çareseriyê û divê dewleta Tirkiyê wî aqilê dewletê yê hişk yê dewşirmetiyê terk bike û aqilekî demokratîk pêk bîne û banga aştî û çareseriya û civaka demokratîk cidî bigire û lêstika neke û neyê lêstikên hêzên navnetewî jî xwe bi wê ne nexapîne. Ji ber ku gelê Kurd ku em dibêjin ne ne Kurdên kevnî ne êdî ji gora betonî derketine, êdî ji wê parçebûnê rizgar bûne, gihaye qonaxeke ku bi aqilê civakî û hişmendiyeke neteweyî tevgerê. Êdî netewayê Kurd hatiye avakirin, yekîtiya Kurdan hatiye avakirin. Şerê nîv sedsalê li çar parçeyên Kurdistanê ew yekîtî ava kiriye. Ne tenê weke mînakên ku li Başûr ya jî li devereke dî hatiye çêkirin, na, ji tevgerên civakên Navneteweyê cîhanê timama cuda ye û hişekî nû ku bê çawa cihû Tewratê esas digirin, Ereb Quranê esas digirin, gelê Kurd jî kê paradigmayên Ocalan esas digirin û bi yekîtiyeke neteweyî li dijî hêzên komploger û dagirker îradeyeke mezin nîşan didin. Belê. Em vê pirsê jî lê zêde bikin. Di dîrokê de tu carî Kurd wisa li her qadên cîhanê, li her çar parçeyên Kurdistanê û li çi devera ku lê dijîn bi yek ruhî, bi yek helwestê, yek hestê tevnegerene. Hûn vê ruhê gelê Kurd bi çi bigirêdin yê ku wisa li çar aliyê Kurdistanê û cîhanê bi yek dengî û bi yek sloganên derdikevin qadan û berz dikin? Yani ez ê bi çend hevokê kin bêjim. Hevalê Mehmet Alî em dizanin ku di şerê nîv sed salê de çar parçeyên Kurdistanê rabûne ser piya. Di 28 serhildanên Kurdan de heta weke îro gelê Kurd li çar parçeyên Kurdistanê ranebûye. Tenê Şêx Ubeydullah bi armanca yekîtiya Kurdan hewl daye ku Kurdan bêne cem hev lê dîsa neanîne cem hev û mînaka kurê wî na jî kê heye ku li şerik daye destpêkirin Hewlêr û Erbîl û ew der bi dest xistine û roja dî rabûye nêzîkê 20,000 eskerê wî hene piştî hefteyekê rabûye ku tenê 2000 mirîdê wî nemane. Ew 20 hezarê din ku hêzên eşîra bûn talan kirin û têra xwe mal peyde kirin û li milê xwe kirin û çûn, tenê murîdê wî man. Lê Tevgera Azadiya Kurd artêşeke neteweyî ava kir. Artêşeke neteweyî hem ji mêr e hem ji jin e. Ava kir êcer şertê hebûna çêbûna dewleta jî kê artêşê yekemîn û piştre sazî û dezgehên civakî ne. Vêce Tevgera Azadiya Kurd bi pêşengiya Apo hem artêş hate avakirin hem sazî û dezgehên Kurda hatine avakirin û medya jî kê di nav de. Îro eger medya Kurd li derveyê welat. Bêjikê piştî 120 sala li li Mişextiyê jikê bê weke Platsa medya Kurd hatiye avakirin televîzyon zêde bûne, ajan zêde bûne, artêşeke rojnamevanan hatiye avakirin derketiye holê û aqilmendên weke rewşenbîr derketine holê jikê bi navê Kurda dinivîsin û û û û dîtinên xwe tînin ziman û nirxandin. Bê pêwanê yekîtiyeke netewî bi di encama şerê nîv sedsalê de derketiye holê û ev yekîtî jî li ser bingeha paradîgmaya ku Ocalan destnîşan dike, çima civaka demokratîk, çima pêkanîna çar parçeyan û ne dewlet, yekîtiya gelan baş fêm kirine û dikine pratîkê de ji ber ku eger dewlet bikeve rojevê de û li çar parçeyên Kurdistanê çar dewletên tempon dîsa li hemberî xwe bike nava tevgerê de û bike armanc, dîsa ew yekîtiya navnetewî weke şerê yekemîn yê cîhanê Sykes-Picot wê bikeve pratîkê de û wê zehmet bibe. Vê pêwanê civaka demokratîk di sînorên wa çar dewletên tempon de wê dikaribe yekîtiyeke xwe ava bike, bi sazî û dezgehên xwe, bi sîwaneke kongreya netewî ava bike û hêzeke ku dikaribe parastina cewherî dikaribe xwe biparêze eyn mîna ku li li Şêx Mehsûd Eşrefî hate xuyakirin û aniha jî li gorî wê peymanê ku hêzeke cewherî li baş li Rojavayê Kurdistanê bê avakirin ku navê wê najikê hatiye dayin wê li Qamişlo çend hêz çêbibin li Kobanê wê kîjan hêz çêbibê û YPJ wê çawa dikaribê bikeve nava vê tifaqa hay ku hatiye îmzekirin de wê ka dikaribê paşerojên xwe biparêze û gelê xwe jî û destketiyê xwe jî kê biparêzê. Belê. Em gelek spas dikin hevalê me Medenî Ez jî Ferman. spas dikim û serketinê dixwazim. Belê gelek spas. Belê temaşevanê Gelek hêja me spas. hewl da ku geşedanên li Bakur Rojhilatê Sûriyê pêş dikevin û dîsa peymanên ku hatin îmzekirin bi hevalê xwe yê rojnameger Medenî Ferhor biaxivin. Em gelek spas dikin. Em geştin dawiya bernama xwe. Bimînin di xweşiyê de.